Teala emrî nefsa xwe dikim we gelî musilmana. We ba'd piştre gelî musilmana. Wellahî Qur'ana Kerîm Qur'ana Kerîm em nikarin qala fedla wê bikin. Û mijara me ya îro ne ji bo ez qala fedla Qur'anê bikim yan xêra û xwendina wê na. Eva însanekî, du însanê musilman û biaqil, şubhet û guman li dor wa tune ye îno kes nikare înkara fedla Quranê ke. Eva destpêkê de. Lakin gelî musilmana xutba min ne ser xwendina Quranê yan fedla wê ne. Xutba me îro wacibê me di heqê Quranê de. Quran çi ji me dixwaze? Çi heqê Quranê li me heye? Em çi bi Quranê re bikin îro zemanê me de? Destpêkê de bizane Quran destûra Îslamê ye. Quran destûra Îslamê ye teşrî'a Xwedê Teala ê ku teklîf tê hatiye kirin ser cin û însana. Quran gelî misilmana ne bes hema Quran ya xwendinê ye. Quran ne ya ku tu bixê ref de yan tu bixê torbekî tu bi dîwar ve daleqînê pêşembê hetayê pêşembê tu Yasînê bixwînê. Zatin mala misilmana xira nebû, em gêrî venegeran û em paş neketin bi hezarê sala wextê ku ev fikr û ramanê han bal me peyde bû ino Quran ya xwendinê ye. Bes ya xwendinê ye. Mîna me em tirsin têkevin wî dem û dewrana ku Yehûdî ketiye de, wextê Xwedê Teala Ezze we Cel bi qedrê xwe yê mezin ev ayete ha got, Meselul-lezîne hummilut-tewrate thumme lem yehmilûha kemeselil-hîmari yehmilu esfara. Mena wê, tefsîra wê, Mîna wa însanê ku Tewrat ser we hatiye nazilkirin daxistin û neraştinê wek Xwedî Teala gotî mîna mîna heywanê kera ku dirajin barek tijî kîtab. Ere îro tonek kîtab pişta kerê bê wê çi feydê jê bike gelî misilmana? Yehûdî ketine vê halê ha de wextê ku hereket kirin Tewratê bi xwendinê. Ta'tîla Tewratê kirin ehkamê wê avêtine cîkî, sadeca li ber dîwarê Qudsê serê xwe dihejênin û Tewratê dixwînin. Riya wa jî heye, riya me jî heye. Kumê wa jî eyn kumê me jî hene. Cubba wa jî heye, cubba me jî heye. Em jî em ê kevne wî halî de wextê me Quran fehm kir ya xwendinê. Ji ber çêm destpêkê ji bo kes nebêje ev însanê han şerê Quranê dike yan haşa dibêje Quranê nexwînin. Em şerê vî fikrî dikin ku Quran di vê mijarê xistina ya xwendinê tenê. Allahî wellahî ewa ku pêxemberê ummetê ev hedîsa ha negotibane min cesaret nedikir min nedigot. Ev hedîsa han dê xuyakirin ku halê xwende Quranê xwendevanê çawa ye. Îmamê Nesaî di Sunenê xwe de ji Hezretê Ebû Seîdê Xedrî ji cenabê Pêxember eleyhisselatu weselam gotiye, Ku roja Tebûkê Pêxember xutbe da û pişta xwe da deveha xwe û berê xwe da misilmana û ev peyveha got, Inne min şirarin nasi raculun yeqre'ul Qur'an, Sextekarê mirovan, pîsê mirovan însanê Qur'anê dixwînê. Ve la yer'ewî îlâ şey'in minhu, ne fehm dike û ne tedebbur dike û ne pirs dike û ne pê emel dike. Subhanallah! Sextekarê însana xwendevanê Qur'anê got xwênê lakin ser me'nê wê nasekinê û ehkamê wê jî qebûl nake. Pêxember gotiye vê hedîsa bi şewat cem Buxarî car din Seîdê Xidrî, Ebû Seîdê Xidrî, ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem, Seyekûnu fî hâzihil umme, wê ji ummeta Muhammed hinek xwendevanê Quranê rabin. Seyekûnu fî hâzihil umme unâsun yuheqqirûne salâtekum me'a salâtihim. Eva hinek însanê rabin ku wellahî mêja we li ber ya wan ne tiştek e. Ku hingî were sunneta dikin. Werê mêj dikin, werê têne camiya, werê durist tên. Tê bêjê bav û Umer bê wella nagihinin toza van. Yuheqîrûne salatakum me'a salatehum me'a salatikum. Yeqreûne el-Qur'an. Gotiye elametê wan xwendevanê Qur'anê ne. Yeqreûne el-Qur'an we la yetecawezu hulûqehum. Lefza hedîsê hulûqehum. Qur'an bê sadece zengelora wan de ye. Di qirika wa de ye, di xiniqka wa de ye. We hulûqehum we henacirehum û devê wan de ye. Lakin. Ev însanê han Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem şirarun nas yemreqûne mine'd-dîni kema yemrequl sehmu mine'r-remiyye Çawa tîr ji kevanê difilitê ew jî îslamê difilitin û direvin çunku Quranê sadece xwendina. Xwendin tenê ye. Em her ro naxwînin di mêja sibehê de Semi'na we ata'na gufraneke Rabbena we ileykel mesîr. Me deng kir û me biya te kir. Wellahî ne me deng kir ne me biya te kir ya Reb. Wellahî ne me deng kir ne me biya te kir ya Reb. Asayna, me bêemriya te kir. Wextê ku Quran emel pê bibûana te îro te pîrekê tazî dîtin û Xwedî Teala gotiye we qul lilmu'minati yudnîne aleyhinne min celabîbîhin. Ev ne ne maddeke ji destûra Quranê bêje pîreka bila serê xwe veşêrin. Eva eva Quran e ne Quran e. Eva ne Quran e Xwedî Teala gotiye we enfiqû emwalekum fî sebîlillah. Zikata xwe bidin. Eva zikatê dixwe eva ne Quran e. Xwedê Teala Ezze ve Cel dibêje Qur'ana Kerîm de emrî me bi hiqûqa dike, bi sîletî rehîm xwedîtiyê dike. Qut bû qut nebû qut bû. Eva ka çi ji Qur'anê me? Eva çi ji Qur'anê me xwedê kî? Wellahî seadeta heyî, kêfxweşiya heyî. Eger bixwazê musilman îro ser piya mênin, gereke em Qur'anê vekirine mijnûka bixwînin, fehm bikin, emel pê bikin. Xwendin ne yeterlî ye. Xwendina Qur'anê îro tê xwendin naam baş e, lakin ya mezin Qur'an ku emel ehkamê wê bê. Guhdar bike vê gotina han ne ji min, ji xelîfetê diduwa Hezretî Umer. Bijê la yexrurkum qiraete'r-reculi lil-Qur'an Bijê newin xapandin bi xwendina mirovkî ji Qur'anê re wenzuru ila emelihî Emelî wî binerin bi Qur'anê hereket kê an na? Yuzde sêksan sedî 80 îro ehkamê Qur'anê winda bûne. Faîz heram e ne heram e? Heram e. Nezra heram heram e ne heram e? Heram e. Zina heram e ne heram e? Bêjne xwediyê tira evê got çine derê derê lewitî pîs bêjne we heram e ne heram e? Ji wa re bêjin tu musulman î bê a ema tu ne musulman î. Eger tu musulman te zina nedikir. Tu musulman me te faîz nedixwar. Te musulman me te xwedî qut nedikir. Tu musulman te fesadî nedikir. Xwedî Teala negotiye wela te'kulu emwalekum beynekum bil batil. Tu Qur'anê dixwînê, heftakê di xitmekê xilas dikê, çime di malê alemê dixwê, çime di erdê alemê dixwê. Eva Qur'an ne Qur'an e, yanî wellahî yanî henekê xwe min kî dikin yanî. Me Qur'ana xwe nexwîn. Nexwîne xêrtir e ji te re. Kem min qari'in yeqra'ul Qur'ana ve huve yel'anu nefseh. Çiqas însan Quranê dixwînin lanetê xwe tînin. Erê wallah çawa lanetê xwe tînin? Ma nabêjî ve lanetullahî alel kazîbîn. Laneta Xwedê Teala derwa bê. Lanetullahî alel xaînîn xaîna bê. Lanetullah alel zalîmîn xaîn e û zalim e û kezab e. Lanetê li xwe tîne bê gozan bê zilam. Guhdar ke vê gotina ha ne ji min. Ji Îmamê Daremî di sunedê xwe de bi senedeke rast ji Hezretî Muaz ibnu Cebel. Muaz ibnu Cebel vê gotina bi kûr û şewat dibêje, Seyuble l-Qur'anu fî sudûrin nasi kema yuble thewbu feyetehafet. Bijê Qur'an wê bê qîmet bê singa alemê de. Yanî ne mana qîmet bê, yanî ezber dikin. Yanî gelek îro însan Qur'anê ezber dikin ji bo îm'aş. O tabî o ceddiyane cî pera dê wa Qur'anê bixwîne bû melal camiyê pêşa alemê ji ke xelas bû hafiz Qur'an. Ev vê hafiz Qur'an roja qiyametê barê wa sed barî giran a. Qur'an ji ber kiriye ka te çi pêk aniye heyra te çi pêk aniye te çi xwendiya te çi emel pê kiriya. Seyuble l-Qur'anu fî sudûrî qewmîn Qur'an di qelbê wan de singa wan de bêqîmet bê wek bêqîmeta kiraz got qetê ser çopê tê avêtin. La yeqra'ûnehu we la yecîdûne lehu şehwetun we la lizze Muaz bêjê ewa Qur'anê dixwîne bêjê ne lezzetê dibîne wallah ne lezzetê Diya me Aîşe dibêje çi? Em di vir de bisekinin. Diya me Aîşe bêje bêje jê pirsîn ku hinek însan hene sê roj çar roje xidmekê didin. Diya me Aîşe dibêje pêxember carna şevna Beqera û û Al Îmran Nîsa dixwend got giha ayetê ezab pêxember digiriya û ya Rabbî Quran digirt got ya Rabbî ya Rabbî ya Rabbî hefza me cehenemê bike. Wextê digiha ayetê rehmê û dilovaniyê û şahiyê û cinetê û mizgîniyê pêxember got ya Rabbî tu ummeta min jê mehrûm neke. Sekinî aleyhi selatu weselam. Buxarî ji diya me Aîşe got wextê ayeta hicabê nazil bû ser pîrekan, Ve qul lilmu'minîne yudnîne aleyhinne min celabîbîhin. Bêje pîreka bila kirasa li xwe kin. Bêjê pîrekê misilmana ê sehabîya, subhanallah pîrekê wa werê mêr bûn, zilamê wa çawa bûn. Bêjê perdê xwe diqedandin û bi serê xwe ve dikirin. Wextê ayeta xemrê nazil bûn, Xwedê Teala got, Fehel entum muntehûn? We xwe ji xemrê dûr kiriya? Sehabîya got, Ya Rebî inteheyna, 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 me tobe ye, me tobe ye, me tobe ye. Subhanallah! Eve çi mirov bûn, çi însan bûn, çi cesareta wan hebû. Em jî bê musilman, ew jî musilman. Û hê em dixwazin em bine weke Ebû Bekir û Umer. De wellahî em nagihin, em nagihin wê qeytana ku Umer sola xwe da. Wê qeytana Umer giha sola xwe, sola xwe da wellahî em nagihine wê qeytanê wê. Guhdar ke vê qisa te han Îmam Malik. Cem Îmamê Malik û Ebû Henîfe piştî mêje esrê sunnet mekruh in. Kerahete mekruh e. Piştî esrê mirov sunneta bike. Îmam Malik hate Medîna Pêxember salla aleyh we sellem ser sakinê wê xêr û bereket û silav bê. Li dora wî hatiye piştî mêja esrê ew şagirtiyê xwe anî, tullabê xwe an hatiye camiyê. Xulamekî emrî heşt salî ye gotiye ya Îmam irka' gol mêşka. Îmam Malik di mezhebê wan de îmam e, ustad e, şêx e, alim e, seyda ye. Rabû digot Allahu Ekber du rik'et kirin piştî esrê. Şagirtiyê wê got Seyda te digot mezhebê me de mêje piştî esrê mekruh e. Got wellahî wa tirsim Xwedê Teala ev ayete han ji min re were gotin. Wa îza qîle lehum irke'û la yerke'ûn. Wa tirsim Xwedê Teala gotiye wextê ji wan re dibêjin mêj kin mêj nakin. Got wextê got min tirsiham ev ayete hat heqê min. Derhal de ayet bi cî anî. Yanî sehabî çawa bûn gelê musulmana? Sehabî bi Quranê wek Quranê bûn. Pêxember kane Quranen yemşî. Pêxember Quran bû dimeşî. Ebû Bekir Quran bû, Umer Quran bû, Usman Quran bû. Emel bi Quranê dikirin. Em em naxwazin Quran were xwendin bes. Ne heme Quranê tu bixwîne, heftakê di xitma û êvarê heft cizoka sibê di cizoka. Mihê xitmekê bixwîne û di wê mihê de hukmekî helal ke. Heramekî heram ke. Hingî ez ê bêjime te Îslam fehm kiriye. Şêx Mihemed Emîn Keftaro, Xwedî rehma xwe lê ke baviyê bavê Şêx Ehmed Keftaro miftiyê Şamê, Emîn Keftaro, birê Şêx Ehmed Keftaro birê wî ye. Her du jî alim in. Beriya heftê heştê salî ji ev xeyîdîn. Şêx Emîn, Şêx Ehmed xeyîdî. Li ku dê bû Şêx Emîn? Li Bebîla, Bebîla ez 99 li Şamê bûm dema xwendinê min Şamê bûn. Ez çima Bebîla li wir mame jî salekê yanî wir. Qedera salekê kêmtir e. Şêx Ehmed Keftaro ew lawê xwe çûne ziyareta birê xwe Şêx Emîn. Jev xeyîdîne şêx in jev xeyîdîne. Rabû çû li derê xist. Mesela me ser Quranê çawa emel pê dikirin. Quran emel pê dikirin. Li derî da mesafeta 20 30 kîlometr bilinga çûye Şêx Ehmed Keftaro birî gotiye birê min çawa tu hatî vegere mal. Irci' vegere mal. Şêx Ehmed got birê min Xwedê Teala te jî efû kê min jî efû kê. Eba werê bûn gelê musilmana wextê vegera lawkê wî got babo qurban got çime car dît li bavê min derî naxê got lawkê min Xwedê Teala gotiye we îzâ qîle lekum irci'û ferci'û li devê deriyê alemê got veger veger xelas. Wextê birê wî Şêx Emîn dengê birê xwe Ehmed kir, Şêx Ehmed Keftaro, derketiya got Subhanallah, got zê lingê te maç kim. Hem bêzî hevdu kirina û hevdu girîna çima Quran ruhnahî bû fener bû di nav we de. Ana ka îro bîne Qiziltepe û herêma Turkî timamî ka Quran çi ehkam pê bûye. Zina a çiqa, faîz a çiqa, heramî a çiqa, fuhûş a çiqa, xemr a çiqa, dizî a çiqa, fesadî a çiqa. Here ji xwe re Buxda Bazarî, here senayê, here pardon Buxda Bazarî, here vê dê bigere gelê musulmana organîzê bê çiqas muameletê heram hene. Ev hecî ye û ev hecî ye û ev hecî ye û ev hecî ye û ev musulman e û rehmetela li cahila vê ca. Rehmetela li cahila xwedê ev însan werê dikin. Wellahî serketina musilmana tune ye. Wellahî pêşketina musilmana tune ye. Heta min nevegerin Quranê, min Quranê nekin destûr ji xwe re. Destûra dewletê destûr ma ka çend madde hene. Kî madda dixwînê? Ev madde halo halo. Xelas qebûl kirin. Quran jî eynî ye. Ne ya terliyê tu bixwînê gerek tu emel pê bikê. Gerek hereketa te, xwendina te, kiryariya te, firotina te, peyvê te gorî Quranê bê. Hesenê Besrî dawiya vê cumûê de bêjê, Îza araf îza aradte en te'leme men ente, eger tu bixwazî tu xwe nas bikê, îbhes an nefsike fîl Quran. Li nefsa xwe bigere di Quranê de. Te fehm kir yan na? Ji bo car din tu li ber kevê. Însanek hebû Quran vekir got ez li xwe bigerim ka ez kî me di Quranê de. Giha vê ayete han ehlê cehenemê ji wa re hate gotin ez daîm vê gotinê dibêjim sebebê cehenemê. Vî însanî Quran dixwend ji gotina cehenemiya ma selekekum fî seqer got çima hûn cehenemê de ne? Got lem neku minel muselîn. Vî got elhemdulillah ez mêja xwe dikim ez ne ji va me. Welem neku nut'imul miskîn got me zikat neda got hemd zikata Xwedê jî de. Ve kunna nexûdu me'el xaidîn karê me xirabî fesadî bû got ez ne ji va me. Pel qulba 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 giha vê ayete ha. Ve axerîne i'terefû bizunûbihim xeletû amelen salîha ve axire seyî'a asallahu en yetûbe aleyhim. Got hinek însan hene guneha dikin tewbe dikin guneha dikin tewbe dikin hêvî Xwedê Teala we efû kê. Girî got wellah ez ji va me. Ez ji va însanan ê got tewbe dikin. Pêce kat kî di Quranê? Maşalê ne ji wa însanê ku gunhê mezin dike. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze ve Cel vê ummete ha li Quran û sunnetê vegerîne. Xwedê Teala Ezze ve Cel heqîqeta xwendina Quranê bi me bidê xuyakirin. Xwedê Teala me bixê ji wan însana heqiya Quranê heq dikin, batilê ku Xwedê Teala batil kirî batil dikin. Wequl ca'el heqqu ve zeheqel batil. Innel batile kane zehuqa Heta cumueke dî, mijareke dî, meseleke dî ez xwe û we û îmana me dispêrme Xwedê Teala me biparêzê înşeallah. Wa aqulu ma tesme'un estagfirullaha li we lekum.